Şer û pevçûnên tund di navbera çekdarên rejîmê û aliyên bi ser ve yên xwedan regeznameyên erebî û asyewî ji aliyekî û grûpên çekdarî yên opozisyona Sûriyê wekû Eniya Fethî Şam û Partiya Îslamî Turkistanî ji aliyekî dî berdewam e. Ew şer li mihwera Qerasî û her du girên Umm el Qer'e û Sinewberat li başûrê bajarê Helebê rû dide. Hevdem li gel bombebaranek gûr ji aliyê balafirên rejîmê li ser deverên şer ku di encam de hejmarek qurbanî û birîndar ketin û jinek û zarok di nav wan de hebûn. Ew jî li bajarokê Kefircûm li gundewarê Helebê yê Rojava ji aliyekî din ve helîkopterên rejîmê bi bermîlên teqîner li deverên bajarokê Kefir Hemra li gundewarê Helebê yê Bakur armanc kirin bêyî ku tu agahî derbarî ziyanên canî hebin. Ji aliyê xwe de keştiyên cengî yên Rûsyê yên li beramber beravên Sûriyê li Derya Spî, devera Dar Ezza li gundewarê Helebê bi mûşekên perwankirî ji cûrê Kalîber armanc kirin. Wezareta Bergiriyê ya Rûsyê di daxuyaniyekê de eşkere kir ku wan sê mûşekên Kalîber ji rojhilata Derya Spî hin bingehên li gor gotina wan ku yên Aniya Feth El Şam in li gundewarê Helebê armanc kirine. Her wiha Wezareta Navborî ya Rûsyê serbar kir ku ew mûşek ji her du gemiyên Sîryoxof û Zîlyonî Dol yên mûşekî yên li Derya Spî bi aliyê Dar Ezza hatine havêtin û li gor ragihandina heman wezaretê ku ew êrîşên mûşekî navenda serkirdayetiyê û bingeh û kargehek topên hawinan û enbarek mezin ya çekan li Helebê armanc kirine û ew mûşek gihiştine armancên xwe li ser deverên ku hejmara neşteciyan tê de kêm e. Ta ewlehiya sivîlan biparêzin, ew jî li gor ragihandina Wezareta Ceng ya Rûsyê. Hêjayê amajekirinê ku mûşekên Kalîbar yên ji yê duwem in ji mûşekên Rûsyê yên îstratîcî yên perwankirî anko bi bask û bi dirêjahiya şeş mitr û 20 santîmitran e. Giraniya wan nêzîkî 1770 gram e û ji 2000 ta 3000 kîlomitran dibire û serê wê yê cengî di navbera 600 ta 1000 kîlogram TNT ya teqîner hildigire. Û lezatiya wê 240 kîlometr in. Ev e demeke şer û pevçûn li bajarê Helebê û gundewarên wê gûr bûne û bi taybetî piştî ku opozisyona Sûriyê hilmeta kontrolkirina Helebê ragihand û dorpêça li ser opozisyonê li Helebê şikand. Şêrîn Kîlo Ark.